Roj baş. Zanê îro me dîsa helbestek ji we re yaz kiriye çiqa dîsa zanimê kêfa we jê re ê. Înşallah hûn biecbênin. Xwedê nihdeh ro bûm yaz kiribû herom gozê ji we re xwênim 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 ema nedikete bara hevdû de. Ema îro got Umut Kawira ez dîsa bixwênim. Înşallah weke min gotî hûn biecbênin. Min dîsa bi kurmancî yaz kiriya hewnî dibînin û ez ê vêca ji we re xwênim. Înşallah dîsa ez piçikî gostê me ber qemera Umudo ez piçekî wilo hêcan min digirê. Înşallah qisûreke min hebê efû bikin Rebî. Tamam dika vêca ez dest bi helbesta xwe kim. Ez şîra xwe bixwênim ji we re û weke min gotî go xwend jî bi xêra xwe like bikin û biecbênin. Dika vêca ez bixwênim. Te ez hiştim nav derd û kula, roja çûyî xweşî hila, te agir berda nav dila, naxme çava î de kila. Roja çûyî te derî dara, kulê dilêm bûne bara, distan havîn li min sara, Te ez kuştim gelek cara. Bûm hesreta te bibînim dilî sara ez bikînim çav xewnê şevas te nabînim erdî beja ez neşînim. Ev çav hero li te digerê têne bîram ew rojê xweşe berê ev hesretam wê kengî herê roja diçê vego navegerê. Îşela wa ev helbesta min jî eciband bê. Û bi xêra xwe weke min gotî golêz jî meyza ji hevalê xwe re, ji dostê xwe re, ji cîranê xwe re jî bişênin bila qenala min jî mezin bibe û bimêne di xêr û xweşiyê de û ku hûn bixwazin hê ez helbesta bêjim ji min re yas kin û saeta we xweş re bî û emanetê Xwedê bin û heyde roj baş.